Slavê var baş hevalno şev baş hevîdarim herkes baş e îro bi tevî hevalê me ronî riha em ê meseleyên İsraîl êrişa İsraîlê ya li ser Qeterê şîrove bikin. Her wiha gelo îhtimal heye İsraîl êrişekî bi aynî rengî li Tirkiye jî pêk bîne ji ber ku em dizanin hin pîlan û projeyên suîqastê li hember hin kesayetî navdar yên İsraîlê ji Tirkiye hatine amadekirin. İsraîl vê yekê dizane istihbarata İsraîlê bihêz e. Gelo ew ê müdaxeleyekî bike yan neke? Eger müdaxele bike şer çê bibe, rewşa me Kurdan wê çawa be, beriya hemiyan jî hûzanin roja heftê mehê li Berlînê konferansekî çêbû. Konferansek Hevkariya Milletê Kurd û Cihûr Ronî Ruhel wê derê amade bû. Dîmenê wê konferansê hene dixwazim nîşanê we bidim. Ronî Ruha pêşî bigirim jor xiratinekê lê bikim ka rewşçiya hûn jî ji kerema xwe re li bendê bin heta dawî me bişopînin. İşev em dixwazin hinekî meselê kurva lêkolîn bikin, bikolên çi heye çi tune. Ronî Ruha merheba bi xêratî. Mamoste silav çavê baş. Mala te ava başê te dixwazim tu çawanî? Spasiya te dikim ez jî dişopînim va rojên dawiyê nebû mîvanê te lê bilêz de derfet hema çê dibe ez te dişopînim welhasil mîvanê te îdo Yakup Güneş. Yakup Güneş bernama te wî gelek baş bû gelek kurd bû û tespîtên vê çe gelek cîda kirin min gelek jê hez kir silavê xwe ji birajî. Pir baş e. Me hemî hevalê me daet dikim vê derê kêfa hevala jê ratê şîrovên bihêzin elbet. Ê te jî wisa heval ji te hez dikin hevalê ku mesaj çînin xêratinê li te dikin. Belkî tu mesaja nabînî ez ji te re bibêjim. Na wele ez nabînim mesaja ji ber ku telefona xwe dikevî ez dikarim mesaja bimişim. Ne tenê vê derê ez bibêjim li ser medya civakî jî hem bi rêya Twitterê hem bi rêya Messenger Facebookê hem jî bi rêya Instagramê gelek peyam ji me re tên. Tabî heval telefonê min nizanin temaşevan. Heqeten kanala me gelekî tê hez kirin ez pir şam e. Tiştê ku em vê derê tînin ziman şîrove dikin tiştên di dilê milletê me de ye. Ji şîrovê me ê siyasî li ser rojevê bigire heta rexneyên me ê li çapemeniya azad ya Kurdan ku ana hêdî hêdî meylê wan diçe ser Tirkî aciziya me aciziya milletê me ye. Gelek rojnamegerê me li Amedê hene ez bi vîya wê silav û rêzê xwe ji hevalê me ê li Amedê re dişînim. Ji me re xeber şandine hemîl me dişopînin û kêfa wan gelkî ji kanala me re tê. Ez nava nedim lê dibêjin ez yani me pîroz dikin. Me pîroz dikin. Şîroveyên me, rexneyên me veya nîşan dide ku heqeten pêdiviya milletê me bi kanalên wekî ême heye. Pir baş e. Niha Ronî tu pêşî berê ku em behsa êrişa İsraîlê ya li ser Qeterê bikin pîlan projeya ku li Tirkiye hatiye amadekirin li hember Wezîrê Karê Derveyî İsraîlê pêşî berê ku em behsa vana bikin li heftê mehê li Berlînê konferansekê çêbû tu çû wê konferansê konferansa ku ez behs dikim ev e tu jî li wê derê amade bûyî çawa derbas bû tu hinekî li ser agahiyan bide ez dîme nîşan bidim baş e Mamoste ev konferans demeke dirêj e dibê çe hatibû plansazîkirin ji hêla ev Kurdische Gemeinde Deutschland yanî ev saziya civaka Kurdiyek li Almanya û her wiha jî saziyakek înisiyatîfa saziyakek civaka gelê cûyî li Almanya heye. Wan her da her du saziyana ev amade kiribû heman demê jî bi piştgiriya dewleta Almanya jî ev konferans pêk hat li Berlînê heftê mehê û ji çar perçeyên Kurdistanên kesên li diaspora dijîn siyasetmedar rewşenbîr hatin tevî bûn û vê guman jî kesên dixwestin yanî bi xêra vê çikê xwe derxe pêş jî hebûn ew kesana jî lê hebûn kesê me Kurd ew kesana jî lê hebûn bêguman û ev konferans yanî weke yekemîn car bi hawakî fermî li pêş cîhanê gelên Kurd û cûyî konferansekeke wisa bi fermî li dar dikin dibe li paş perdê heta niha hêzên cûyî û Kurd hatibin gelhev û tiştî qaş kiribin lê belê bi hawakî wêrekî yekemîn car li Berlînê heftê mehê ev konferansa cûyî Kurd pêk hat
piştgiriya dewleta İsraîl jî bû her wiha bi agadariya piştgiriya dewleta Almanya jî. Ez vê sawa çi dibêjim ji ber ku yanî wezîrê karê sekreterê wezîrê karê derve yê Almanya Christoph de Vries ew jî lê bû mêvan û li wê derê li ser kursiya xaftine kir û her wiha jî berpirsyarê konsolosa İsraîl ya Almanya berpirsyareke wê Guy Gilad ew jî tevê bû û li ser navê dewleta xwe li wê derê li ser kursiya xaftine kir û bêguman her wiha Elî Ertan Toprak ew jî Kurdische Gemeinde Deutschland saziya Kurdische Gemeinde Deutschland berpirsyarê wê Elî Ertan Toprak jî kedawî pirtê hebû jî her wiha li wê derê amade bû xaftine kir. Lêbelê eger spesifîk sewalê te hebe ez hekanim bersiv bidim. Çend saatan ajot serê sibê we dest pê kir heta êvarê ne wisa bû? Erê yanî piştî nîro dest pê kir piştî nîro hema piştî nîro derdorê saet yek û nîvê da dest pê kir û hetanî nehê êvarê bi hava weke ewlî bi havê konferans û fêra cîb panel pêk hatin. Ez vê notê jî bixim akademisyenê Kurd yek li zanîngeha Qudsiya İbranî li wê derê kar û heba dike Doktor Veysî Dag jî mêvanê vê konferansê bû taybet jî panelek da di derheqê yanî roja îro ya dibe çe îro û doha Kurdan da yanî roja îro û doh yanî ev hevbeşiya wek heviya çanda Kurd û civî kultura wan urf û edetê wan û nêzîkiya di nav gel da a her du civaka ya ji hezkirina wan ji hev re heye li ser ev tiştên hevbeş ê civaka civî û Kurd hem paneleke gelek Kurd li dar xist ew jî akademisyenekî Kurdî di navbera civaka civî û Kurda bi nav û denge tê naskirin û her wiha di rojnameyên İsraîlî da maqalên gelek Kurd dinivîsîne demeke dirêj e ez dişopînim wî jî karekî Kurd li wê derê kir ez wê jî dixwazim bînim ziman û spasiya xwe ji we re jî Profîla beşdaran çawa bû? Piranî Kurd bûn, cihû bûn yan Alman bûn? yanî ji her sê netewan jî xelk lê hebûn ama ez bawerim belkî bi hejmiyar Kurd hîn zêde bûn Kurd hîn zêde bûn Gelo lêbelê herkes dikaribû tevlê bibiya yan bi taybetî hûn hatibûn vexwendin yek bi yek? Na her kes nikanî tevlê biba hem yek salon tije bibû pasî salon tije bû belkî sê çar qat li wê dibe çe serlêdan hebû lêbelê cî tune bû girtana û a dijî muheqqiq gerek referansek te heba gerek referansek te heba te berê dibe çe serî lê bida û yanî weke rojnamevanekî dibû te serî lê bida lê wê bineryana tu kî ye ji ku derê ye ji çi dinivîsî ji kîjan medyayê li gorî wê biryar dida an jî referansek te heba lêbelê em bibêjin wexta tu li wê derê weke mêvan ba an tu te serî lê deba tu qebûl biba tu jî kanîbû ji hin kesa re biba referans welhasîl gelek kes jî bi wî hawî jî hatibûn kesên niha belkî wê nada dibînin bawer dikim ew jî bi wî hawî hinek kes hatibûn şeffaf bû tiştê herî baş şeffaf bû yanî heta tu bibêjî şeffaf bû çepemeniya Almanya gelekî eleqa wê jê re hebû û gelek hat nîqaşkirin jî ev konferans di çepemeniya Almanya Eleqa cihûyan ji bo doza Kurd çawa ye? Mesela heqê neteweyê Kurdan, welatê Kurdan, perçebûna Kurdan, milletê cihû heqeten ji doza me ji dewa me hayedar e Ronî? yanî gelek hayedarin bi taybet min ev ji Veysî Dag pirsî ji ber ku Veysî Dag hem li Qudis e li wê derê akademisyen e û her wiha jî di navbera her du gelan da yanî weke pirakê ye weke bihûrekî ye ev sewal min ji Veysî Dag jî pirsî yanî weke dibe çe di van salên dawiyê da em dibînin
ev nêziktiya netawa Kurd gelê Kurdiyê li ji bo xelkê cûî çawa derketî pêş em niha vê li ser sosyal medyan kana xweşik bipîvin. Min pirsî gelo ev hezkirin ev alaqa di xelkê cûî da jî heye yani dev siyasetmedara ber de di nav gel bi xwe da heye wî got yanî gelek zêde ye. Yani pir ji ev alaqa siyaseta siyasetmedarên İsraîlê ji bo Kurda heye a navgel da sêqat li wê ye. Yani dema tu li İsraîl ne ji diro da yani ji 20 sal berê da ji 30 sal berê da tu dibêjî wata tu bibêjî ez Kurdim wê çaxê yani weke kesekî ji wan wê derê be tehemêl dikin û tu cîda guhertinê dibînî tu çawa ev hezkirina li hemberî te tu netawa Kurd hezkirina li hemberî netawa Kurd tu cîda dibîne. Mesela li vê derê de Elî Erfan Toprak mînakê xweş da çendakî berê yani çend sal berê ku ez çûm İsraîl lêbelê nasnamaya wî Alman e. Got ji min re got yani tu Alman e na got min got ez Kurdim. Got polîsekî yani ji rêzê yê dibe çe kontrola pasaporta kontrola derî dike. Got dema wexta min got ez Kurdim erê rast e ez ji Almanim lêbelê ez Kurdim. Got dema derî gerek mohr bike yani çawa derî bû êzarbasî hundir bibî. Got wexta mohr lê xist got çawa gotin zanîbû jî min nizanîbû. Got mohr bi ser lê xist got bijî Kurdistan. Velhasıl yani ev em tê dibêjin niha alaqa ji bo a gelê Kurd ji bo cûî heye her hewqat jî nav gelê cûî da jî heye. Ez bi xwe vê nêzî salekê ye ez di nêza dişopînim dibînim. Lêbelê tiştê dinî balkêş ev berpirsyarê İsraîl ser navê dewleta İsraîl hat tevkîbînî bû wî jî ev xweş gelek tişt xweş anî ziman yani çi anî ziman Kurd û cûî hedefin. Rojhilata navîn di qewmê hedefin. Heger em çi qasî vê rastiyê jî nebînin hinek henin ji me belkî naxwaze vê rastiyê bibîne lê rastî ev e û hewce em bibîne. Ev her di qewmin rojhilata navîn hedef e û heman demê jî cûî xelkê cûî demeke dirêj da ye li heft çeperan yani li enya li bê çe li enyan li heft çeperan şer dike. Kurd jî ew jî demekeke dirêj e li çar çeperan şer dike. Lewra ihtiyaca vî her du netewî heye da ku dibe çi hev du hîn nêzvan bikin werin cem hev û ev konferans jî li ser bi vê şiyariyê li darketin. Şiyarî çi bû İnterneta ronî çû tişna be ew niha were. Hevano silav ji we hemiya re gelek heval hatine vê derê. Maliya Gifter Malatê ava Abdurrezzaq Ekincî mamoste bi xêr hatî. Her hebin ji bo tevlîbûna we. Yani hebûna we mekî xweş dike li vê derê. Wekî din Şalom İsraîl dibêjin heval. Heqetin balkêşin. Ez nûçek ji we re pêşkêş bikim heta ku hevalê me ronî roha hat hevalna. Niha ev êrişa İsraîlê ya li ser Qatarê hûn zanin dengekî pir mezin veda. Em wisa bihêlin. Îjar çavê her kesî li reaksiyona bû. Ka kîjan dewlet çi reaksiyon nîşan dide, çi wekû dihate hêvîkirin, Wezareta Karê Derve ya Tirkiye jî êrişa li Dohayê ya li Qatarê ya li dijî şandeya danûstandinê ya Hamasê şermezar kir. Hamasê ragihan ku di êrişa İsraîlê ya li şandeya danûstandinê ya Hamasê li Qeserê de 6 kes hatine kuştin. Yek ji wan kurê yek ji lîderên peyebilind yê tevgerê Xelîl El Heyeyê rêveberê ofîsa wî hatiye kuştin. Hamasê pêşrast kir ku serkirdeyên Hamasê ew her du kesên ku bûne hedef ji wê êrişê saxî filîtîne. Lê 6 kesên din hatine kuştin. Di nava van kuştiyan de askerekî peyebilind yê Qeterê jî heye. Ew jî balkêşe Qeter wê helwestekî çawa nîşan bide, reaksiyonekî çawa nîşan bide. Ev jî mesele ye. Lê em dizanin ku dewleta Tirkiye êriş şermezar kiriye. Ronî de tu hatî keremke. Niha eger mamoste hêvî dikim deng tê yani
Dengê te tê ama dengê min ji li min ve digere bardikim. Eger tu derkevî car dibî kevê kêfxweş dibin. hala bisekine ez ê wisa Tamam heta koronî were ez hinekî behs bikim. Niha hûzanan li paytexta Qeterê Dohayê pêşî dengê teqînekî pir berfirê hat, êriş pêk hat ve ya hûzanin tiştek ku niha em li bendê ne hevanno hatiye îspatkirin ku li Tirkiye rêveberên Hamasê suîqastekî pir cidî organize kirine li hember Wezîrê Karê ve yê İsraîlê. Ve ya istihbarata İsraîlê ev yê keşif kiriye. Ji Ewropê ve İsraîl gelo ew ê cesaret bike çawa ku êrişê ser İranê kir, rêveberên Hamasê li İranê kuşt. Çawa ku êrişê ser Qatarê kir, rêveberên Hamasê li wê derê kuşt. Herçend du kes saxî filit dibîn jî 6 kesê din hatine kuştin. Dîsa bi aynê wê li Lubnanê, li Sûriyê kengê bixwaze dikare êrişê ser hin kesayetiyê navdar yên siyasî bike. Çetên girêdayî dewleta Tirkiye jî li Sûriyê gelek ji wan hatin kuştin bi êrişên İsraîlê. Niha di rewşekî wisa da gelo İsraîl cesaret dike êrişê İstenbolê bike mesela. Navenda ku Hamas li wê derê plana suîqastê organize dikin. Eger tiştekî wisa bibe aya dikare rêlber şerekî ciddî ve bike li rojda navê. Yani Türkiye pir bawekî germ dike ve nava hereketê ew ê mesele germ bibe. Dibe ku dewleta Tirkiye vê bike firsend êrişê rojava bike ji bo ku nîşanê dünya alemê bide ku di hedefa dewleta Tirkiye de İsraîl tune ye, rojava heye ku bi gotina wan terorîzma Kurd heye. Baş e? Yani îcab dike em car di dubare bikin ku em bibêjin dewleta Tirk bi xwe terorîzmê pêk tîne û hincet jî terorîzma Kurd e. Ronî merheba, tu hatî dîsa dengê te tê gelo? merhaba mamosta hêvî dikim deng were. Tamam. Dengê min jî li min ve nagere, deng kalîte, deng süper e. Dema ku tu tunê bûyî me mijar guherand ev konferansa li Berlînê Tamam. Ez çend êdî gotina vê çî bikim û hinek yanî axaftinê bi taybet ev berpirsyarên İsraîl wisa got. Yani Kurd ew jî li hev xelkê cûyî ji bo parastina netewa xwe li hev çeperan şer dike û xelkê netewa Kurd jî ji bo parastina xwe mafê xwe yê jiyanê ji qodaka xwe biparêze ev demek dirêj e li çar çeperan şer dike. Aya me ji vê yekê heye em vê rastiyê dibînin û em her du xelk jî di hedefê danin. Em zanin Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji bo hebûna xwe biparêzin şerek mirinê berxwedanekeke dibe çi mirinê dajon. û em vê ya dibînin û ji bo demokrasiya ev demokrasiya daw dikin û azadiya daw dikin em li pişta Rojavayê Kurdistanê nin em li pişta gelê Kurdin feqet ev jî hat ziman belkî ez tam nav nedim kê got ev jî hat ziman ji boî ku di qada navnetewî da Kurd kanibe hîn bibe xwedîhêz û dibe çi alîkariyekê bixwaze hewceyê Kurd berê li nav xwe da li hevdû bikin û bibin yek xwedî yek gotin be xwedî yek armanc be xwedî yek xwestin be da ku di qada navnetewî da jî mirov kanibe bi hewakî fermî alîkariyê bide gelê Kurd. Em alîkariyê bidin kîjan Kurdî ev hat nîqaşkirin. Em bidin hêlek partiyakê hêla din dibêje ne alîkariya. Hewceyê ev pirsgirêka nav Kurda wexta çareser nebe alîkariyaka bi rêk û pêk tu hêz nikane alîkur bike. Hewceyê Kurd berê ew alîkur bike yekîtiyekê nav xwe da pêk bîne û ji bo dibe çi armanca wê çi be zelal bike û vê bi hewakî Kurd bîne ziman û pişt vê bisekine da ku kesên din jî kanibe li pişt gelê Kurd bisekine. Ev jî hat nîqaşkirin hîn Kurd çi dixwazin nediyar e. Kurd serxwebûnê dixwazin, federasyonê dixwazin, statû dixwazin, çi dixwazin, wê dixwazin hîn nediyar e. Ev jî him ji bo Kurda êşa Kurd dirêj dike û him ji bo hevalên xelkekî dostekî Kurd hebe jî tam wê nizane bi çawa alî Kurd bike. Ji ber Kurd gelek serî her tiştekî dixwaze hîn nediyar e. Yani li Sûriyê çi dixwaze, li Rojava çi dixwaze, li Başûr çi dixwaze, li Rojda çi dixwaze. Welhasil vana hemî hat nîqaşkirin û wezîrê sekreterê Wezîrê Karê Derve Almanya spasiya gelê Kurd kir û her wiha got şerê li Kobanê me şandin, şerê li hemberî Daişê û grûpên wek din yanî yek radîkal
yên binavên di naşarê li hemberî wan Kobanê meşand Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê meşand em vî şerî silav dikin wan ew hêza reş dixwest rojata navîn dibe çe bi navên dewleta İslamê uf eded cîhaneke din ava bikin ev cîhan berxwederên Kurd hilkişandin û nehîşt ev tov di axê da xwezehm bike û da ku dibe çe simil bide. Em wa kesana silav dike û hezkirin û hurmeta me ji bo wa kesana her wext wê hebe û her wiha ev hevalbendiya xelkê cûyî û xelkê Kurd yêkin niha li vir vê konferansê li dar dikin û ev armanca pê vê konferansê li dar dikin em silav dikin û weke dewleta Almanya em piştgiriyê dizin vê hevalbendiyê. Welhasıl vana hat zelalkirin ez nakanim vê bibêjim yani derheqê konferansê da. Dijberiya Tirkiye hate kirin qet bawekî vekirî di axaftinan da em zanan dewleta Alman dostekî qedîm ê dewleta Tirkiyeyê lê civaka cihû dewleta İsraîlê ji Tirkiye pir nerazî ye. Dijberiya Tirkiye hate kirin ez wî merex dikim yani çawa behsa Tirkiye hate kirin? Na yani bi taybet dibe çe dijberiya Tirkiye nehat kirin. Mesela hinek ev tişt hatin zelal kirin. Yani ev çalekên dibin navên Hudaparê da di deverên Kurdistanê tê li darxistin ji hêla dewleta Türk ve tê organize kirin û dibe çe da ku nîfaqê tê xwe navbera İsraîl û xelkê Kurd da ku dewleta Türk gelê cûyî an dewleta İsraîl û Kurd bînin hemberî ev bibêj ka binere wayê li Amedê li hemberî we Kurd dibe çe çareka pêk dînin. Ka binerin ma hûn dibêje em alî Kurda bikin ma Kurd mesela dibe çe antîsematîk in yani ji we nefret dikin. Ev hat nîqaş kirin. Dewleta Türk yek dibe çe li Amedê û li Batmanê li deverên Kurdistanê çareka li hemberî İsraîl li dar dikin û di heman demê da jî dibe çe derketinan kolanan qederxeye yani ên wekin demê hêzên Kurd din nikarin çareka pêdar bike çawa dibe li hemberî İsraîlê ama dibe çe 10-15 hezar kes derdikeve kolana û dibin parastinan polîsan dewletê da. Vî hat nîqaş kirin. Vî hat nîqaş kirin ser çi esasî ser esasê dewleta Türk herîkê dixwazin nikanin be İsraîl bisekinin jî li axa Sûriyê nikanin be bisekinin jî dixwaze dibe çe nîşan bide da ku gelê Kurd ji İsraîl hes nake da ku gelê Kurd li hemberî İsraîl çaleka pêk dîne. Ev hat nîqaş kirin. Adin çi hat nîqaş kirin? Adin ev jî hat nîqaş kirin. Yani heftê meha cotmehê ev sala 2023 ev êrişa Hamasê ya li ser İsraîl hat nîqaş kirin da ku wê demê ev kesên Hamasê ev rêveberên Hamasê yên dibe çe di asta qerarê da bûn Hamasê çawa tev digere çi bike û çi neke wana li İstanbulê dibin sîwanan Tirkiyeyê de hat parastin. Ev hat nîqaş kirin. Ev hatin gotin, ev hatin nîqaş kirin. An bal hat ser vana. Welhasıl ama yani bi hawakî tu dijminatiyek li hemberî Tirkiyeyê nehat nîqaş kirin na. Ez dibêjim qey tiştekî baş e milletê cihû dewleta İsraîlê zanibe ku wextê reaksiyonekî çêbibe li hember İsraîlê planekî dewleta Tirkiye bi zanebûn milletê Kurd weke dijberê İsraîlê dijberê civaka cihû nîşan didin ve ya planekî taybet e ê dewleta Tirkiye. Eger haya wan ji meselê hebe süper e tamam e. Ev jî hat nîqaş kirin. Yani dibe çe hat tespît kirin ji hêla kêva ji hêla xelkê cûyî ve ji hêla berpirsyarên cûyî ve ji hêla siyasetmedarên cûyî ve rojhilata navîn ji netewan yek netew yêkil antîsematîzm dijminatiyan cûya nake gelê Kurdê lewra ev pir pêvîst e ji bo cûyî em zanin yani ev netew ev dijminatiya netewê din li hemberî me dike li nav Kurda da tuneyî lewra ev gotin hat gotin dedî Kurd hevalbendê me yên xwezayînin. Yani ev gotin ne xas sivik e. Ev gotin hinekî û ev jî hat nîqaş kirin. Çi hat nîqaş kirin? Ev sewal bi xwe min ji kesekî pirsî. Yani hinek Kurd an hinek kes dibêjin yani heger İsraîl alî Kurda nake ne wisa heger wê alî Kurda bike çima eşkere nake. Ev jî hat gotin bi taybet mesela
rêz Alî Ertan toprak balkişan ser. Got min ber pirsiyareke İsrail ra li İsrailê hevdîtin çêkir yekî paya bilind. Got heman tişt min jî got yani çima hûn bi hawakî eşkera nake. Got wî jî ji min re ev got. Heyran em kane eşkera bikin. Lê belê Kurd vê qebûl nake. Yek a duda em vê jî fehm dike çima qebûl nake ji ber ke dengiya dibe çe li erdnîgariyê heye diyare. Pozisyonê Kurd diyare. Alîkariya em didin Kurd em kane eşkere biparêzin. Lê belê Kurdî nehatiye vê astê ev alîkariya ji me digirin eşkere biparêze. Yanî tiştekî wisa li holê nîne. Kurd İsrail naxwaze bi eşkere alî Kurda bike. Na ruxnê wê Kurd naxwaze diyar bibe İsrail eşkere alî bê. Baş e. Hevalê ferdî û çar. Baweriya Ronî li dervey Kurd û tevgera azadiya Kurd bi hemû hêzên dirû û finansörên cihadîst ê Tirkiyeyê tu dibêjî. Hevalê ferdî û çar. Ev kes demeke dirêj e ev tiştê wisa ji min re dibêje û ez naz dikim Ferdî û çar. Ronî Ruha îcab nake baweriyê wî bi tevgera azadiya Kurd heye. Hebe. Çünkü bixwe tevgera azadiyê ye. Bixwe ferdekî aktif yê tevgera azadiyê ye. Çawa bawerî pê hebe? Ez nizanim emrê te çi qasî ye lê bawer dikim bi qasî emrê te divê tevgerê de cih girtiye hem bi bedena xwe hem bi beynê xwe hem bi mêjiyê xwe hem bi xebatê xwe û îro dema ku divê kanalê de daxife jî di xizmeta tevgera Kurd de ye. Tevgera azadiya milletê Kurd de ye. Aniha aktif dixebite. Yani insanê ku vê xebata Ronî Ruha nebînin ji xwe gorin. Ji ber vê yekê gotina te mamoste vala ye hevalê ferdî û çar mala te ava ji ber ku ji bo ku te em dana vê peyamê li wê derê bigire li wê derê bigire ez dixwazim tiştekî bêjim ezeke ferdî û çar na te wê peyamê bîne ez ê gelekî xweş bibim mamoste. Ferdî û çar navê wî binere. Ferdî ye paşnavê xwe kiriye û çar. Yani yekemîn car hey bike. Pir zêde ser nesekine ama ji ber ku heqetin Na ev hişmendiyakeke mamoste hewceya ser bisekirin ferdî û çar dibê çe ji min re misalî zirriqe ev kes. Mesele ev hişmendî heye ev kes demeke dirêj e ji min re dibêje tu li hemberî tevgera azadiyê propaganda dike û şer. Welhasıl ev kes pir nepêwîst e jî re bêjim milku berxwedaye ne meseleye jî. Ama dawiya dawiyê da ev kes ji bingeha çepê Türk hatiye. Kurd be çi ye ne Kurd be çi ye. Ji bingeha çepê Kurd hatiye hîn dijminatiya xelkê cûyî dike dibêje çima ronî xelkên cûyî dostiya xelkê cûyî Kurd diparêze. Ê bavê min dostiya Dewlet Bahçelî biparêzin tu ji min dixwaze ez Xwedê ez nehatim min wê astê min ferdî û çar ferdî Tayfur min ev bike. Min ev bike ez nikarim Dewlet Bahçelî biparêzim. Min ev bike yana serserê min ser çavê min pozê min hîn dişewite. Eger projekê neşewite şeref ez ê ji bo ferdî û çar bibêjim Sayîn Dewlet Bahçelî wekî çapemeniya Kurd rojnamevanên wê niyê bê bingeh digot Sayîn Dewlet Bahçelî. Ez ê rojekê yani hêvî dikim hendê wê astê wat ez wê hatim wê astê jî ferdî û çar wê çaxê kerem ke were. Mehmet Şerif Süren rica dike dibê goh nedin insanê wisa rast dibêjî mamoste. Hişmendiya dike ev ne insanekî wisa ji rêzê ye ez nas dikim ez zanim kî ye ez zanim ji kîja bingehê ye ez zanim ji ser navê çi û kê êrişî min dike ev kes. Ferdî û çar Ferdî Tayfur ez demeke dirêj nas dikim. Na hevan çima me ev peyam da ser ekranê ji ber ku niha pir însan hene dibin hin sembolan de dibin hin navan de bi zanebûn fîtne fesadiyê derdikin dixwazin dijberiyê çê bikin di nava milletê Kurd rojnamegerên Kurd de. Niha ê melvê derê kanala me kanalekî netewî ye. Xeta me xeta netewî ye. Dawa me yek dawekî ye. Em dixwazin heqê milletê Kurd ê netewî were naskirin. Çi awayî dibe bila bibe. Em însanên ez antimilitarîstim Ronî nizanim ser navê xwe dibêjim tercîha min ew e bê şer û pevçûn ev meselê hel bibe ama bi şertê ku heqê netewîyê Kurd were naskirin. Ew pêvajoyê ku di encamê de di dawiyê wî de hemû însanê me neyne berdan ji ber dawa Kurd û Kurdistanê hatine girtin. Mana wî pêvajoyê heye. Ew pêvajoyê ku di dawiya wî de heqê netewîyê Kurdan zimanê Kurdî dibe, perwerde dibe, mekteb dibe, hebûna me dibe, neyê naskirin mana wî heye. Armanca hemî pêvajoyan e.
Tevgera azadiye çiye? Tevgera azadiye Afganistan'e, a Pakistan'e, a Hindistan'e ne? Tevgera azadiye ya Kurdistan'e. Yani azadiye Kurdistan'e. Em azadiye Pakistan'e dixwazin. Em azadiye çi dixwazin? Yani hûn dikarin ji kerema xwe re hinekî hurmetkar bin. Ji hevalê ronî re jî ji me re Ferdî Tayfur vêj mi dixwaze. Dibêje tu nebêje Kurdistan, tu nebe Rojavayê Kurdistanê. Ferdî û hevalên Ferdî Tayfur ji min dixwazin ez nebêjim Kurdistan, ez nebêjim Rojavayê Kurdistanê. Ez dixwazim Ferdî. Tamam. Tamam. Ew Ne qas ne. xwe acîl bîna tefreye Velhasıl ev hişmendî têk çûye êrişî min dike lêbelê ez ê wek Ferdî ez nas dikim. tamam. Tamam. Keko niha gotinê wisa nekin. Yani me re nekeve nava polemîkê ême xeta me kivşe, xeta me xeta netewî ye. Em ne baş e. Hevalê keskî Saîd çi dibêje mala te ava her hevin. Hevalê me metşopînin. Niha ronî em dest bi mijara xwe bikin. Niha îro êrişekî pir mezin çêbû li paytexta Qeterê. Qeter welatekî pir biçûk e ji xwe. Nüfusa wî jî kêm e. Ama yek ji dewletên herî mezinê cîhanê ye. Dewlemend e. Mesela aboriyê de. Bi xwe biçûk e, aboriyê wî dewlemend e. Li Tirkiyê jî pir erd û virda wê de û şîrketkerî ne. Dikare Tirkiye temamî bikire jî. İsraîlê îro cesaret kir êrişê ser Qeterê bike. Li wê derê heyetekî Hamasê kir hedef. Vaya işaretê çi ye? Dibe ku sibê du sibe êrişê ser Îstenbolê jî bike ji ber ku em zanin heyetê Hamasê li Îstenbolê jî hene, li Enqerê jî hene. Li wê derê planê suîqastê amade dikin. Heta belkî tê bîra te bernameyê me yê destpêkê de cotmeha sala borî wextê ku êrişa Hamasê çêbû li ser İsraîlê me got amadekarî li Îstenbolê hatiye kirin. Nizam tê bîra te nebîra te. Baş diyeceğim. Hemî wextê ku merû bide berhev dibe ku sibê du sibe İsraîl êrişê Tirkiye jî bike endamê Hamasê bike hedef. Mamoste li Qatarê ev heyeta dibêçe li Doha hawakî hatine cem hev û Halîd Meşal yanî ev jî dibêçe rêveberekî Hamasê ye. Li wê derê hatiye kuştin û kanî kîvê re hatiye kuştin nehatiye kuştin hîn hemî tiştine diyar in. Dewleta İsraîl ev kesên wisa li ku be dibêçe wê êrişî ser bike wê lê bide. Ev dixwaze li Amerîka be, ev dixwaze li Tirkiye be û em adin çi zanin? Em zanin mesela ev Halîd Meşal xwazîka min resmî wî ji taraşa min resmî wî Erdogan tev heye û gelek dibêçin aktivîstên an kesên İsraîl niha dibêçe li ser medya sosyal hemî wî resmî wî û Erdogan yê destê xwe danin hev parve dikin. Dibêje Suretê Tirkiye jî yani niha di sosyal medya kesên aktivîstên an wekin ê sosyal medyayê İsraîl de ev gelek tê parvekirin. Yani Sûriye Tirkiye jî tabii ki vana hemî dibêçe vana hemî ne hewceyê mirov cidî negire ama mirov çi cidî bigire? Dewleta İsraîl ji bo hebûna xwe dibêçe misoger bike, parastina xwe, parastina netewê xwe misoger bike û ew hêza wê heye yani hêza wê çekî heye, hêza wê ya dîplomasî heye û hêza wê finansî heye. Çi kelem were ber wê ev demeke dirêj e ev nêzî 2 sala ye bername te da dibêjim. Çi kelem were ber dewleta İsraîl ev nake wê lê de û Erdogan dewleta Tirkiye jî zaten ji vê şiyar bûnin û ev pêvajoya niha dibêçe di navbera Birêz Öcalan û dewleta Tirk jî destpêkirî esasî wê zaten Serbiyayê û em hemî zane. Lê belê rojên pêş me wê çawa bibe anha rojhilata navîn tiştekî diyar bîne çawa diyar bîne her roj hamlakek dî her roj li û tevgerek din çê dibe. Ama diyar e dewleta İsraîl hebûna Tirkiye yanî
الروجات نابين قبولناك يعني بهواكي بحالك زوري إسرائيل شو يدري باقشكر أو جي إيران باقشكر أو جي إيران دبي جي فالا بويه دولتا ترك تقازه همان تشتي بك يعني همان دكتوريني دولتا ترك بشوبين الروجات نابين وكدبي تركي دري تركيا بباريزه لبلي أبي بوي إسرائيل خطرية يعني أف درا إيراني فالا بيه تركيا فازت شبكة إسرائيل رينا دبي هجر أف دبي شا ورا أصلا شركة مزنجي أز باور دكم إسرائيل خوش بوي بيجي آماده كري يعني إسرائيل بيجي ندي. Tu êrişa li ser Qatarê çawa şîrovetkî çi bû sebeb gelo tiştekî din heye dibînî de yan mesela çima ji nişkeva İsraîl biryar da wan her şeş endamên Hamasê tune bike ew muhîm bûne û mirovên hatin hedef girtin nehatine kuştin wisa zanim. يعني هنا ونديارة هاتنا كشتن هنا نديارة يعني أف دبي شا أف هنا نديارة وكا الجزيرة دبي جنات كشتن وصابية نديارة وين دمك نزل ديار ببه اللي بلي حتى انها القطري ندخست يعني اسرائيل زاني بو القطري وكسانا هنا وجيوان بتزاني بو حتى نهالي ندخستن اما وقت تيجي اني زمان درك وصل بهواك اللازمين اللي وكسانا خص القطري جبرجة يعني القطري اللي ندخست والتركي حتى نهالي ندخست يعني اوبراسيون وقت بيتشا بيقدانين بنشوف اما بهواكي اشكال طياري فراك هر الويدري اللي القطري وتركيا اللي نقص نظام الايراني اللي يقص والقلق دبريدن اللي يقص لي قيايا تركيا جي سوري ور تركيا جي بتشاوي افهمان دميج تركيا وقطر تبهر يعني بلاني وان در حق اسرائيل در حق روجات ناوين دا بهبران فينانسوري في مجاري قطر ويجي بيشت قضاء دبلوماسي دا يي بهاوي تشيك ورخت والحاصل بها هو تركيا يعني أبي شهاتي السر قصري بيش القطرية السر حماس مروف كان بيجي بيام قال لك قلت إيش بوي تركيا إيش بوي تركيش Hevan lo ez kem ji war rica bikim hûn jî pirsê xwe bipirsin em bikaribin hinekî tekîliya Kurd cûhiyan vê derê zêdetir vê bikin ka İsraîl amade ye alîkariyekî vekirî bide milletê Kurdê Rojava. Rolê dewleta Tirkiye wextê êrişê Rojava bike İsraîl wê çawa hereket bike li gorî te? ماموس يعني طبعا سوالك كجرينج ومجارك كهي نديار يعني ويشوا حركة من بري بخات قناة دا بري ياشن حتى بري من قلت بو از بخات ندوي باوريه دامم يعني افتش تجبوي سويدا كر إسرائيل والروجواي كردستاني بهواكي أشكره çünkü ويشاري تشوا دبه يعني شركي دو دولتي دسبيد شركي دو دولتي وسين دسبيد كجبرك إيدي سينوري كتن سينوري هاب يعني إسرائيل دولة ترك كتن سينوري هاب أما أبسا قياتين باروجين داوية ين أمريكا يدهرن حسكي أب تشكين دهرن أب فيجي نشاني مدده يعني بشتريا إسرائيل بهواكي كورت دمشا بريا أمريكا وأمد تشرا دبينا يعني بهواكي أناليزك شياتو نفسان درقي وين بجاريدا يعني قلتو برا كرد اف پشتگiriya İsrail dayê dibêçe xelkên Durzî hêvîne ke heman astê da İsrail wê piştgiriyê bide Rojavayê Kurdistanê. Ez bi xwe vê jî rast bînim û berî vê analîzê jî min got. Yani İsrail ev piştgiriya zaten ev her cara êrişî derdorên Şamê dibêçe dikin ev warargehên dewleta Tirk dixwaze xwebilê cî bike İsrail lê dixe. ev heman demêjî piştgiriya Rojavayê Kurdistanê ye. Ev îro rewşa Swêda ev hêzan Durzî ya derketiye holê ne ew ji bo Durziya ye. Heman demê tiştekî dibe çi derfetek mezin xist destê Rojavayê Kurdistanê. Niha me çi dît Rojavayê Kurdistanê dibe ji heyran yani colanî nikare Sûdî birê ve vayî diyar bûye Swêda serxwebûnê dixwaze destê Kurd bû. Ha ez vrad xwazim vê gotinê biqedînim. Di paş perdê ra ez bawer dikim çi ji destê İsraîl bê wê bike di paş perdê da. Lê belê bi hawakî eşkere tayarê xwe rake û li ezmanê Sûriyê bi taybet ne li ezmanê Sûriyê bi taybet li ezmanê Rojavayê Kurdistanê li ser Kobanê İsraîl tayarê xwe rake û gum ez ê li Tirkiye xim ev gelek zor e.
هم Rojava zane ev zore, İsrail zane ev zore, Türkiye zane zore. Ama kanı biçi buke İsrail kanı birya Amerika ra gelek tiştuke. Me ev Kobani yani bir raz yamını kakayan ev dama irişa Daeş'il ser Kobani ya Amerika beraber dibeçe yani heza koalisyonu beraber şer dikir teyaran Daeş'il kız diyar bu teyarın İsrail ciddi. Ama sen abi koalisyonu sen abi Amerika. والحاصل اسرائیلی ورا بکه اما بریا امریکا بگلک تشتا بکه و دبه تکنولوژیا خو بدی یعنی از بخواد بیجم تشتی هری گرینگ اوه ریوبرین روجوای کردستانین دم به دم وندا بکن تکنولوژیا اسرائیل یک کانال همبرین وان هیزین دولتا ترکیه هوایی بکاربینن اف پر گرینگ وی بدست فخه و لوی دریدا دبه چه بخبته yani سبی احتمالك مزنه دولتا ترك إيريش بك آنهنك هذا دين إيريش بك حوجية جهلا عزمان دا روجباي كردستاني بشتاوي نشكيل سر عردي كردي شر بك والحاصل مسألة أبا يعني التكنولوجيا دا قانا علي كاريه بك ده هاويش دا آگاهي دا قانا علي كاريه بك وهر وهذا الدبلوماسية دا نا أبدالين ألمانيا وبونن ألمانيا هاو بس هزي ده دبیچه پیشگیری ده روجوای کردستانی برای اسرائیل از وی بجی زانم از وی بجی زانم یعنی جوابرین روجوای کردستانی زانم و هر وها ج کنفرانس دوجی زانم همی درین من کانی بفکر لآلمانیا بخیرا دولت اسرائیل جنرال و حسب وی وانا بده وانا ج الیکاریا گلک مسنه دبه اسرائیل رانه بگم گم گم تیاره خوراک رو ترکیه نه هم بریال از بخواد بیم ارپیک نای Ez ji hevala ra tişek bêjim hevalê Salih Filîzcan te pirs kiriye min nedîtiye tu pirsa xwe kopî bikî car di pêvekî wisa ez dikarim ji ber ku mesaj pir tên diherikin ez nabînim tu eger pirsa xwe car di kopîkî ji me re dubare bikî ez ji Ronî dipirsim van tiştana Ronî tespîta te balkêş bû ez dixwazim hinekî meselê vekim mesela tu dibêjî İsrail dema ku li Şamê li Sûriye êrişê baregehên Tirkiye hedefên Tirkiye bike ev tê mena piştgiriya Rojavayê Kurdistanê. Ez dixwazim wisa vê bikim nizam tu çi fikirî wextê ku merû bide berhev ku dewleta Tirkiye sirf ji bo tunekirina hebûna Kurdan li Sûriyeyê ji bo xirabkirina pergala Rojavayê Kurdistanê li Sûriyeyê dixwaze îstixbarata xwe bicih bike dixwaze kontrola hewayî bi dest bixe dixwaze li wê derê zemînekî çê bike ku ji wê derê bikaribe rehetî êrişê Rojava bike. Çünkü carnan li gorî qanûnê navnetewî Tirkiye zû bi zû nikare ji Bakur ve bikeve Rojava. Çi dike ji herema Helebê, Şamê ji wan dereva êrişê Rojava bike bi rêya çetên xwe ji bo wan hêsantir e hem ji aliyê qanûnî ve hêsantir e û hem jî bala cîhanê nakişîne. Îja tu çi dibêjî? Tu dibêjî hebûna dewleta Tirkiye ya ji bo têkbirina Rojava madem ki li Sûriye heye İsrail jî lê dixe tune dike. Ev piştgiriya Rojavayê Kurdistanê ye. Min rast fehm kir? Ez serî ser wisa dibêjim. Ez wisa dibêjim û ez dibêjim jî bi lezgîn hewceya dibe belkî bi eşkere nebe ez pozisyon konjektûrê niha li axa Sûriyê heye em hemî dibîne dibe bi hewakî eşkere em nikanin dibiçe bi İsraîla têkeve nav têkiliyakek eşkere lê tiştê herî girîng rêveberên Rojavayên Kurdistanê hewce teknolojiya İsraîl bi hewakî ji wî millî da yani alîkariyê jî İsraîl dixwaze û dibe girtî bijî û dibe dixwaze jî û ev ji her kesî ra maf û hek û helal e bira ji Kurd re ne helal be. Yani em ev hişmendiya dewleta Türk xistiye serê me em hewce wê ji serê xwe babêjin. Em ji boî Rojavayê Kurdistanê biparêzin nehew em ê bibêjin em ê li qada şer bikin. Mirin em ê sewê bimirin ama mesele em kanin biparêzin. Me Efrînê şer kir em mirin lê me nikanî biparasta. Ez dixwazim weke hevokekê vekim dibe çi weke navnê nûkê de vê jî bibêjim do li wê konferansê ez bi kesekî ji Rojavayê Kurdistanê yek ji Efrînê bû min li wê dirê min wî hev didît dema got ez ji Efrînê min got malbat li ku ye got malbat dayîka min û xwa min kûçika min li Efrînê ye min ev sewa kirim got gelo Efrînê rewşa navê em çi rewşê dane. Welhasil hinekî ket dibe çi hinek zêde tişt gotin çi got zane
داري من زيتونة جبوي نيبرين هو جبوي نيبرين هر سال 2000 يورو از ددم يعني سري دارين زان چقاس يورويه ام دش از بي پرا دشينم جي بوستال افريني را ياري اف پرا من 2000 يورو از دشينم همان دميجيش بوي مالباتا من دايكا من خوشكا من كانه به هر وي پرا بگرين درك 2000 يورو اجا برتيل جي بده يعني از مجبوري 4000 يورو بشينم 2000 gerek bertil be dako bebêjî tamam kanê ez ê 2000 xwe bişînim aştira 2000 euroş. Ev sadece ji bo dar jê nebin em didin. Adin zaten zeytûn û meytûn hemî êwênin. Hemî êwênin yani êwanin ew ji xwe re dibin. Hew ji bo dar bê parastin em ez yani gorê hejmêra darê me na 2000 euro ez her sal. Adin jî dayîka min xwişka min dema birçî dibin ez mecbûrî ji sê meha carê pera ji wan re dişînim. Heger ez 200 euro ji wan re bişînim her wiha ji bo kane bi wî 200 euroyê xwe bikişîne gerek 200 euro jî ez ji wan çetana re têxim hesabê wan da ku destûra wan hebe vî pera bikişîne. Welhasil di derheqê viya da me hîn dosyeke Kurd nivîsandiye. Em hew propagandên vala ê weke ferdî û çar tê li ser vadana êrişî me dikin. Heyran yani وقتا تو وانا حمید گری برچاو ایدی اتیک متیک نمایا جبوی پاراستنا روجوای کردستان تو اتیک جمرا ایدی نینه یعنی بنر مالباتا کرد جبوی داری وینی برین هر سال 2000 یورو دده دا کجا 2000 یورو کانه بکشین و جاری بده گرک 2000 یورو برتیلش بده جسه ما جاری 200 یورو جایکا خورا دشینم دا کوپه خودی که boy kanı her bir 200 euro bukşine gerek rica ekstra 200 euro iştehme bide maçetana da ku 200 euro bidwan yal vi hali biner ya etik metik nemaya etik metik nemaya boy kurd euro etik metik nemaya çirre rebaz hebe tu kanı be rojavay Kurdistan'ı bir Paris'e rovi seril vi rebaz yani voyaj bu mu skandale voyaj bu mu ibreteki pır mezine meruve mesele de bir pır mezin bike zede bike hatta bike mesele ki kadan lavletevi te çi mane millete me Afrinî salê 2-3000 euro dişîne ji çeteyan re sırf ji bo talana dara neyê kir acayip tiştekî bandor mikir Ronî pirsa Salih Filizcan hat ev konferans ya yekeme yani wê ya yekem be yan wê dewamayî were خوش ev tişt hemam tişt min ji gelek kesan ji wê derê yani kesê berpirsiya jî sewal kir yani tamam konferans li dar ket baş bû lê ji niha pê ve wê çi bibe ev hat gotin em jî di liv û tevgerê danin da ku wek komîtakê yani ji vê konferansê amade bikin ji çend kesa pêk bê ji 2 kesa 3 kesa 4 kesa dibe çewekeke şandeyekê amade bike li ser dibe ji bingeha ji vê konferansê ve kesana her bi General Mazlum Kobanê re biaxife her wa her başûrên Kurdistanê bi berpirsiyarên başûrê Kurdistanê ra dibe çe yê weke Telebanî û Berzanî re biaxife û her wiha her dewleta İsraîl bi Netanyahu û bi berpirsiyarên dewleta İsraîl din re biaxife û li goreyê vê weke raporek bênîvisandin û dibe çe dîsa agahdarî çê bide welhavî dibe çe yanî liv û tevgerek wisa heye liv û tevgerek wisa heye anha ev konferans bidawî bû lê belê ji bo heyetek şandeyek amade bibe li ser navê vê konferansê hem her Rojavayê Kurdistanê hem her başûrê Kurdistanê û her İsraîlê liv û tevger hene wekî din hevan û pirsê xwe pirsin madem ki hemî heval komê ser hebûne li vê derê pir kêfxweş bim ji kerema xwe re ji bîr nekin bibin abone bibin endam eger hûn em kanalê bi hev re hinekî pêş xwe mezin kin pir baş dibe heqeten ji mesajên hevala jî ez fehm dikim ku pir eleqe heye mesela ya ez peyama hevalekî ji we re bixwînim heqeten mesela çi dibêje yek mamostê hêja mala te ava îro te dilê me heland li Amedê bi gelenperî rojnamegerên Kurd mîna te difikirin lê tu kes ji wan ev yek bi eşkere nabêje divê em li vê derê hêjmara me gelekin li belê rojnameyekê Kurdî saziyekê Kurdî bikaribe ji me fayde bibîne mixabin li vê derê tune ye kesên li saziya me dixebitin ji xwe ji zimanê xwe ketine dibe
مینا کو ev nebespe ji rastiya xelkê xwe jî dibe dûrketine ev tê zanîn nerazîbûn gelek zêde hene dibe kes ji kesî re nabêje lê tu gavekî jî nayê avêtin gilû gazincê me hene lê çareserî çê nabe herî dawî dibe ev qanala we tu mîvanê xwe li Amedê û gelekê têne hezkirin dibe vê yekê bizanibin rojnamegerê me vê derê dibe we weke rol model digirin bimîne dixweşiyê de dibe em bi we re ji kerema xwe re bidomînin van xebatan bidomînin vana hevalên ku dişînin hempîşeyê me ne çapemeniya me de dixebitin hevalê me ne xuya dibe ku valahiyekî pir ciddî heye di rojnamegeriya Kurdî de evet hevan no ji ber vê yekê em ji we rica dikin yani hem endametiya we û çi ye navî abonetiyê welhasil yani ji bo pêşxistina vê kanalê çi icab dike eger hûn bikin pir baş dibe ronî wekî din pirs hene ez ê bipirsim yani tabii maşallah Yıldırak belkî te serî de gudarî nekiriye dibêje armanca vî konferansê çi bû di dawiyê de çi biryar hate girtin yani em çi dikarin jê derbixin konkret Tamam. Gaz henekî divê şişeng oturan bîne. Yekemîn armanca vê konferansê yani ji hêla Kurdîş de doçe gemayîn de û her wiha ji hêla saziyakeke din ya xelkê cûyî ya li Almanya ev demeke dirêj e ev dibe çi ev her du sazî têkiliya wan bi hev re henin û bi rêz Alî Ertan Toprak yê ew jî berpirsiyarekî saziya doçe Kurdîş doçe gemayîn de ye evanî ziman ev demeke dirêj e em bi hev re têkiliyê danin ev dibe çi yan nijadperestiyakek li Almanya hem ji hêla misilmana ve û hem jî ji hêla kesên nazî ve li hemberî zarokê Kurd û zarokên cûyî pêk tê welhasil gelek ciya da em zarokê me ne Kurd nasnama xwe newêrin diyar bikin mecbûrî dimîne dibêje em ji Tirkiyê ne û her wiha xelkê cûyî jî newêrî bibêjin zarokê wan bibêjin em cûyî ne ji hêla zarokê Ereb ve ji hêla zarokên Tirkiyê li mektebê ve û her wiha ji hêla kesên Almanyên nazî ve dibe çi tê hingavtin an mecbûr dibin wê nerin mektebê lewra em zaten demeke dirêj di li vû tevgerê danin bi hev re em dibe çi têkiliya danin û em vê pirsgirêkirana dibin cem dewleta Alman û a din jî çergî li Rojavayê Kurdistanê ev Kurd dibe çi ket şerekî mezin û bi taybet ji bo xwe biparêzin ketin li vû tevgeran me jî li vê derê her du saziya me mil da hev hinek deriyên li Almanya me nikanî bi vekra van saziyên cûyî ji me re got heyran em amadenin alî we bike ji hêla dîplomasiyê de ji bo an ji çi hêle da ji vê hêlê de hûn çi ji me dixwazin me jî gelek tişt wan xwestin û wan ji me re gelek derî vekirin û herî dawiyê me wa kir di nav her du civaka da jî ji bo hezkirinek mezin li holê heye me jî got heyran mademkî wisa ye em ê vê eşkere bikin bi hewakî eşkere konferansekê li vê derê darxin û bira cîhan tev bibîzin da ku Kurd û cûyî bi hewakî eşkere êdî hatinin cemhev tên cemhev ji ber li hemberî cûya tu nefreta Kurd ji destpêkê da tune ye ji dîrokê da tune ye û lewra me xwest em vê eşkere bikin û heman demê jî ji hêla Kurd ve jî Kurd jî dibêjin yanî berpirsyarên Kurd yeke di vê konferansê de rol girtine cî girtine ew jî dibêje em dixwazin ji siyasetmedarên xwe re ji kesên Kurd yên xwedîhêz re em kanalekê vekin em dibe çi bibin pira da ku alîne tewa xwe bikin û em dixwazin tiştekî wisa ava bikin lema ev konferans pêk hat destpêkek bû lê belê dibêjin na em nasekinin em di li vû tevgerê danin em ê hîn bi projeyê cuda werin pêşiya gelê Kurd gelê cûyî û her wiha em ê hîn dibe çi bi rojavara têkiliyê hîn xurt derxin û em ê herin Başûrên Kurdistanê û em ê herin İsraîl van mijara yanî ev hevalbendiya xelkê Kurd û cûyî ji ber navê yanî navê slogana vê konferansê jî ew bû madem kî pirsgirêk yekin hewce çareserî jî yek be lema em dixwazin her du netek destê xwe bidin hev û li rojhilata navîn da ku kanibe
mafî xwe yê jiyanê biparêzin. Di vê naberê de tu zanî li Fransayê hikûmet ket, dengê baweriyê negirtibû. Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron piştî ku François Bayrou dengê baweriyê wernegirt û îstifa kir, bi ser neket, Wezîrê Parastinê yê 39 salî li Cornu wekî Serokwezîrê nû tayin kiriye. Erê Sebastien Lecornu êdî Serokwezîrê Fransayê ye. Ev jî weke nûçeyekî bila bikeve qeydan. Gencê jî balkêş e. Ev jî girîng e, yanî dibe çi Fransa ji yek dewletan in yê ki herî zêde piştgiriyê di Rojavayê Kurdistanê û gelê Kurd tevayî. Yani ev Fransa girîng e û hêvî dikim di qada siyasetê de jî tevliheviyek çênebe ji ber ku dibe çi wata Fransa bi karê hundir da bikeve, karê xwe hundir da bikeve li wê derê pirsgirêkê wê derkeve, dibe hinekî dev ji derve berde. Hêvî dikim yani bi hewakî zû Fransa hikûmeta xwe ava bike ji ber ku di van rojana da bi taybet ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê hêviya me jî heye. Ya balkêşî Wezîrê Parastinê ye, yani eleqa wî bi parastinê bi eskerî heye, tecrüba wî ya eskerî heye, ew bûye serokwezîr. Êdî tabî em Kurd jî li gorî xwe fayde digerin. Welahî baş e, rûnê ême tu wekî din di derbarê siyaseta giştî ya Bakurê Kurdistanê de tiştekî dibêjî heye, yani ji ber ku zû de tu tevlî bernamê nebûyî, belkî şîrovê te hebin, hem di derbarê pêvajoyê de Dewlet Baxçelî bang li Rêzdar Abdullah Öcalan kir, dibêje were hem ji bo Rojavayê Kurdistanê hem ji bo rêxistina Ewropayê bangên nû bike. Paya tê çi manê gelo? Yani Dewlet Baxçelî çawa wî heqê xwe da dibîne ku tiştekî wisa li serokekî Kurd bike yani. Yani ev min xwend dibê hewceye careke din bi rêz Öcalan bangawaziyekî dibê çi hem ji bo rêveberên Rojavayê Kurdistanê û hem ji bo diaspora Kurd, rêveberên Kurd yekîn li diaspora yekîn li Ewropa bike. Tê xuya kirin tiştê dewleta Türk dixwaze havê wan naçe. Yani ew planê kiribûn, ew hesabê kiribûn hema dibê çi bi hewakî Kurd wê hemî bibêjin Baxçelî em teslîmî te bûnin naçe. Werxuya ye bi taybet him ev li û tevgerên dîplomasiyê ki li qada Ewropa dimeşe dewleta Türk pir hesiz dike. Yek adin jî li Rojavayê Kurdistanê diyar e rêveberên Rojavayê Kurdistanê naçin serê xwe naspêrin şûr û şûrên Baxçelî hewî Baxçelî dixwaze, hewî dewleta Türk dixwaze. Ev jî dibê çi dîsa niyeta Baxçelî bi hewakî zelal derdixwalê ama ez dibêm qey hewce ye ez bê jî bînim ziman zimanê çima ji ber em tê gudarî kirin dibe hinekî heval şaş wan bikin lê ez ê guh nedim şaşiya. Rêberê gelê Kurd Rêz Öcalan li hengekî berxwedana gelê Kurd e. Yê raperîna gelê Kurdî dawiyê ye. 26 sal e di zindana dewleta Türk da dîl hatiye girtin. Nên serê kevirên kerûlal. Yani 26 sala dibê çi li giravekê dibin îzolasyonê da be û dewletek weke dewleta Tirkiye ji dibê çi ji urf û edet û ahlak û pîvanên mirovatî dûr. Rêveberên Kurdiyê li derve nexurtin min biborîne. Weta Kurd bana wê barê bi Rêz Öcalan sibik kirana. Wê ev berpirseriya mezin nedan ser bi Rêz Öcalan. Da ku dewlet Baxçelî her carê zefta bike bibêje hewceyê carê bi Rêz Öcalan bangawaziyek wisa bike. Na bangawaziya pêk nehat bira bangawaziyek wisa bike. Min ji ewlî de ev got peyama min ez Twitterê xwe wexta dinivîsînim sê roja di roja dimîne ez çî dikim. Min got dewleta Türk dixwaze heman demê hêm di nav netewa gelê Kurd da ev hezkirina
ev hayraniya ji bo Birêz Öcalan heye yekemîn car dibe jî ez ê berêberê wê bişkînim û hawakî maşalê dibe çi daxwaziyê xwe na ez bi hawakî pêk bînim. Dewleta Türk dixwaze bi rûmet û lehengetiya Birêz Öcalan bilîze hewceye rêveberên gelê Kurd yê li derve yê qaşo dibe em azadin gerek rê nedin viya. Gerek ev berpirsariya mezin bi zanetî jî heger çi qas gotina Birêz Öcalan ji bo merhemiya xeta sor e gerek em vê dijmin ra me negota gotina Birêz Öcalan ji bo me xeta sorê çi bibe ew e. Wê çaxê tê çi mane em dibêjin herin lêdanî işkenceyê li Öcalan bikin Birêz Öcalan bikin wî qane bikin dawiyê were em ê hetiira. Me bi destê xwe nîşan adres da dewleta Türk her işkenceyê li Birêz Öcalan bike. Ev min gelek care 4 sal ez bêdikir. 4 sal. Meselakeke hesas e mirov naxwaze bibêje ji ber ke Birêz Öcalan li hengekî her sînga Kurd e her dilê Kurd e. Lê belê dewleta Türk û yê weke Baxçelî li pênên da ku dibe çi bi rûmeta Birêz Öcalan bilîzin. Da ku Kurd jî ra bibêje a Birêz Öcalan xaîn e awa ye. Gerek em rê nedin viya. Rêveberên Kurd gerek veya xeta wî sor be rê nedin viya. Ev tiştê herî min aciz dike, tiştê min herî ditirsîne çergî ev pêvajo dest pêkiriyeke ve min xwest ez vê dibe çi tiştê xwe bînim ziman. Baş e herî dawiyê berdevka Dem Partiyê Ayşegül Doğan eşkere kir ku her du hevserokê Dem Partiyê Tülay Hatimoğulları Tuncer Bakırhan ew nava hefta pêşiya me da biçin İmraliyê hev dîtinekê pêk bînin bi qasê ku dibêje Ayşegül daxuyaniyên girîng werin dayên. Em dizanin ku ev mehekî krîzekî heye li İmraliyê. Rêzdar Öcalan bi dewletê re pir li hev nake li ser Rojava. Em vê dizanin. Êdî çi nakokî hene dewleta Tirkiye çi hêvî dike em zanin dewleta Tirkiye çi hêvî dike lê em dizanin ku milletê Kurd jî Rêzdar Öcalan jî li gorî dewlet Baxşelî kes tev nagere. Lê em zanin krîz heye. Ka em binêrin heyet bila biçe were heyet wê çi bibêje. Mesela heyeta Pervîn Buldan û ya Mithat Sancar çûn hatin tiştekî negotin. Veş artin. Ka em binêrin wê çi abe. Hevalan gelek iştera peyam şandine Ronî. Yani hema ji nîvî zêdetir peyam temamî ji bo te ne. İştera spas dikin ji bo hebûna te, ji bo şîrovê te. û ew camerê ku iştera hin tişt gotin yani feqîr û tonkî heqaret xwar. Di rûyê te de hevalê Ronî. Skrêk mîne ew kes demeke dirêj êrişî min dike Ferdî Tayfûr e paçar neçar çi Na qetem bas nekem nekevin navê ama mêrek tonkî heqaret xwar yani. Na hewceyê nake feqet yani min ez kesekî Kurdim û ez kesekî dibe çi di hemêza tevgera azadiyê da mezin bû min. Lê belê ez ne qayyum davêjim ser mejiyê xwe da û ne qayyum davêjim ser zimanê xwe da. Wexta min wisa got yani tu jî kesekî îrada jê bixwaze wê çaxê tu nikane bibêje ez demokratim, tu nikane bibêje ez zanebûnê ji zanistî bawer dikim. Yani herkes hewcê em qala serxwebûnê dikin, em qala azadiyê dikin. Weta azadiya fikr û raman û hezkirinê nîn be Ferdî Tayfûr dibêje bira ji min re bişîne tekst ew çi bibêje ez wisa bixwînim ew ê ji min dixwaze bavê min tu newlice me. Mesela derheqê te de tu tiştekî nabîne dibe zemanekî Ronî Roha gotiye xeta sêyemîn têk çû. Ya heva Tamam. beriye te Na eşkere na zanim min wî seviyej me jevran bisan. Xeta sêyemîn Rojavayê Kurdistanê derbasdar neye hewceye tu hêla xwe diyar bike zîn li pê diya min xeta sêyemîn Birêz Öcalan ji bo HDP weta HDP ava kir got heyran îcab nakir tu Erdogan ya Kemal Kılıçdaroğlu bide hêla wî hûn xeteke sêyemîn e yani xeta sêyemîn ji bo siyaseta Tirkiye hat avakirin ji hêla Birêz Öcalan ve cîda ye û pir xurt e yani heman demê ku heyran ne Cumhuriyet dibe çi ne Atatürkçiya biparêze û ne dînciya biparêze tu sêyemînê tu mafê Kurd biparêze heta sêyemîn parastina mafê Kurd e lê belê rojhilata navîn di axa Sûriyê de tu nikane bibêje ez ne li hêla Tirkiyeyê ne li hêla İsraîl ne li hêla Colanî ne li hêla Kurdim
dever rabûnin hev em jî weke dibe çe weke berxikam dibe jî nam hêlî nagre. Hewceyê tu hêlê bigire, tu hêlê negire, tu yê bernigah re. Ez bê dibêjim, têk neçûye, min ew gotin şaş nivîsandiye. Abira têk çû jî dibe ewiştira pîroz be, dibe Qur'ana te be, an Tewrata te be, ji min re ne Tewrat e, heta sêyemîn, çaremîn, pêncemîn. Ama tiştê min dixwest bibêje ne derbazdar e. Di konjektura îro ya li Sûriyeyê heye heta sêyemîn ne derbazdar e. Hewceyê tu xwe bide çünkü du hêl hatinin hemberî hev. Sûriye, li Sûriyeyê da Tirkiye û İsraîl hatiye hemberî hev. Tu nikane bibêje zê heta sêyemîn parîzim. Ya hewceyê tu xwe bi hêla Tirkiyeyê, Tirkiye ji tu dixwaze tu xwe bide hêla wê ne. Ev pêvajoya sawa çi dimeşe ji bo tu xwe bide hêla wê. Ya jî tu bêjî na ez li dijî Tirkiye min. Wê çawa nabe heta sêyemîn. Tu xwe dide hêla Amerîka û İsraîlê. Heta sêyemîn li axa Sûriyeyê dema şer çê dibe heta sêyemîn ne derbazdar e. Heta sêyemîn di siyaseta Tirkiyeyê derbazdar e. Na heta sêyemîn ez bînim bîra hevala çawa çêbû li du deveran heta sêyemîn çêbû. Yek li Bakurê Kurdistanê dema ku hilbijartin çêbû CHP yan AKP. Dibe me yek ji aliya tercih kira. Me got na. Rêz Celan al ser vê esasî ev derxist. Me ême heta sêyemîn e em bi xwe hene em bi xwe diyar dikin siyasetê. Îcab nake em alî bigirin em bibin pişt ji bo hin însanan. Me çi kir heta sêyemîn hilbijart û em bi ser jî ketin. Di dema Selhedîn Demirtaş de jî. Heta sêyemîn li Rojavayê Kurdistanê çawa pêşket ew mantiq dibe pêşî merû bizanibe. Di navbera ISO û Esadda me got em ne vehêlînin ne li vê. Wextê ku Daişê êrişê ser Sûriyê kir bi tevahî, êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kir, wextê ku beriya wê jî wextê ku li Sûriyê serhildanekî çêbû li hember Esad, hevalê me çûn hevdîtin çêkirin bi evê re. Ew heyeta yekem ku çû bi El Nusra re hevdîtin çêkir, serê wan hat jêkirin. Ew her du hevalê me qasit çûn ew şehîd ketin. Paşê dewleta Tirkiye jî zorê li me kir, wê demê pêvajoyek jî hebû. Zorê li Kurdan kir ku herin cem ÖSO cî bigirin, yanî muxalefeta li hember Esad. Hevalê me jî ya lê nêrên çi lê binêrin? Ev muxalefeta heyî tu eleqa wî bi demokrasiyê tune ye. Ji Esad xirabtirin. İnsanên radîkalin. Wana Kurdan sax bixwin têr naxwin. Hevalê me gotin na em ne diçin alî Esad, em ne diçin alî muxalefetê. Em tenê xwe diparêzin. Wextê ku dewleta Tirkiye dît ku Kurd ketine nava siyasetekî pir ecêb û serkeftî, çi kir? Daîş tevda. Daîş tevda ajot ser Kurda. Çünkü wextê ku tu heta sêyemîn biparêzî, tu wextê tenê xwe biparêzî, tu bêjî îşim bi îşa neketiye, wê demê tu bi ser dikevî. Dewleta Tirkiye got na. Ez gerek tiliya xwe tê rakim. Ji ber vê yekê Daîş şand ser me Rojavayê Kurdistanê. Heta sêyemîn bi vî şiklî dest pêkir. Ama îro êdî heta sêyemîn heye, tune ye, heta sêyemîn êdî wexta xwe tijî kiriye, yani haq ayetê Qur'anê nine ki siyaseta rojata navîn her meh diguhere. Merû dikare alî biguherîne. Tabii ki. Niha di êrişa İsraîlê yel ser İranê de tu dikarî bêjî ez İranê destek dikim. Tu dikarî bêjî nizanim ez bêtaraf dibînim. İran sibê heta êvarê xortê me darwe dike. Yani rejima îro ya İranê tu dikarî bêjî li Serpiya ve ne Serpiya ve ne xema min e. Wisa min e. Baş e hevalê Ronî mala te ava ji bo tevlîbûna te ez bêjim gotinê tê dawî hene tiştek dibêjî hevalê Ronî. Na gotinê min dawiyê li ser dîsa mesela Rojavayê Kurdistanê heta sêyemîn weta şer lê hebe îroniha dibe çi heta sêyemîn li Tirkiye ji bo wekî te got yani hawakî mirov demokrasiyê parêze xwe ne tu hêla. Niha anka pirsgirêka Kurd ne demokrasî ye. Tu bê ez demokratim jî tê bê kuştin, tu bê ne demokratim jî tê bê kuştin ji ber ku tu Kurd e. Lewra hewceyê hegir dibe çi hêlek hebe tu kanibe zanibe tu xwe bispêdî û tu yekê netewek Kurd mafî biparêze mirovê xwe bidê. û wexta tu nebijî zaten tune ye. Lê belê heta sêyemîn ne ayatê Qur'anê ne ayatê Tewratê ne ayatê nizanim İncîlê ne û çinin yani hewceyê mirov pir serî va tiştana nede. Adin Rojavayê Kurdistanê
حوجەیە ئەمتەر بپارێزن یانی شەر بە شەر دەبێت دیپلۆماسی بە دیپلۆماسی و پرۆپاگاندا بە پرۆپاگاندا لێ بەلێ حوجەیە ڕێڤەبرێن وێژی یانی ریاکەکە زەلال بەر نەتەوا کورد ریاکەکە نەکە فانتازی و خەون و خەیاڵ و حتا سێمین و شەشەمین و حەفتەمین و ئەمێ لەبێ درێ دەمۆکراسی پێک بین و نانزانم تیبامەکە ئەم ناسەکە نەمێ زوو هەرندێ و مەسەلە ji بۆی حتا نەتەوی حتا کورد تخوازن سەر دەمۆکراسی بە تخوازن سەر چ بە چ هاوی دەبێ برا ببە بە هاواکی مێزێکە دەولەتی مەزن هەما پێ گوتنێ بقدم دەولەتین مەزن دەولەتا تورک جوان ji یەک دەولەتا تورک پلانê xwe 100 salî dikin plana 100 salî çi ye plana herî dirêj e îjarê dibe çe plana ortê yani a dibe çe tamam a ortê jî a 5 salî ye û îjarê a din çi ye 25 salên wê dawî yani haw pê ve li pêş me ji bo 25 salê pêş me ew plana ta guncav e plana ta ortê çi ye a tamam 5 salî plana 100 salî Kurd planê wî nîne ev jî boy dikane be plana çêke tabii ki hewceye tu yani hinek bingaha te hebe bingaha ta devletî bingaha te çi Kurd jî vê mahrum ji berge çê ji berge mêzeke binere navçend sala çiqas çiqa tişt me guhertin em hatin em çû yani ev fermanê bixwaratîne wexta planê ta dirêjnîn be yani hewceye îro rêveberên Kurd planek wî 100 salî planek wî 5 salî planek wî 20 salên pêş me kiriye hebe gelo ev çêkiriye kiriye arşîvê gelo dibe çe li ofîsên Mazlûm Kobanî û Mesûd Berzanî û Kubat Telebanî û êdin gelo ev dardakiriye weke sûretê Qur'anê lê dinere wexta ev tune be ev ji ber wexta ev hebe sibê Mazlûm Kobanê here Ahmed Qamişlo were ew zane plan çi ye planekeke ji xwe li ser sûn xwariye heye yani ew kes lînigan serê xwe vê tiştekî meşîne Kurd ji vî hişî ji vê bîrê ji vê dibe çi yani ji vê hafizeyê mahrum in hewceye pir bi lezgîn Kurd sê planê xwe çêke 20 salên pêş me 5 salên pêş me 100 salê pêş me ha navberê da li gorî konjektûra dikane li vî tevgerên bike ama tu dîsa zanibe plana 20 sal pêş de çi ye ji bo gelê Kurd a 5 salî çi ye û a 100 salî çi ye wexta tiştekî Kurd ji wisa da heba ha Kurd gelek tişt kirbana ji ber her kes gorê xwe nizan îro va îdeolojiya û sibê va îdeolojiya me îro ev guherî na ewlî me dewlet xwest na dewlet nebû konfederalizmê dixwazin na konfederalizm nebû em îjarî statûyê dixwazin na statû jî nebû guhemedê em tiştekî demokrasiyê dixwazin sibê tevê te tiştkî jî naxwazin wata lema ez dibêjim hewceye tu weke netewekî weke ya şîrketek me xwe li şîrketa pir şixulî me şîrketê mezin şîrketek ev plana wê heye ji bo ku li ser niga bisekine û wenda neke planê wê sezonê heye ev gorê şîrketê ye plana wê sala 2025 heye planê wê 5 salî pêş wê heye planê wê yani hedefên wê 100 salî pêş wê heye ê bi xwedê ê Kurd ev nîne hevalê derwîş alkan tiştekî balkîş nivîsandiye bawer dikim hat bîra min jî niha we besa xeta sêmîn kir yani divan şertan da xeta sêmîn di siyaseta îro ya rojata navîn de dî nemaye mesela Rêzdar Öcalan dibêje beriya her tiştî weke prensîp em bi cîranê xwe re li hev bikin em pêşî pêşniyaz bibin ji wan re spas derwîş alkan aynı min dixwaze bibêjim û hîn bicî xweş hêzên biyanî îro li vê derê ne sibê ne li vê derê ne em divê bi Ereban re Tirkan re Eceman re Farisan re em li hev bikin coğrafyekî xweşik em bi hev re bijîn ha heta ji destê me tê em ê bibêjin îja bike em lava jî bikin eger nebiye em mecbûrin goh bidin plan û projeyên xelkî ka ji bo me çi amedekirine yani tiştê wisa heye hevalno yani sedî sed hevkariya bi dewleta Tirkiye re meşa bi dewleta Tirkiye re neve bi jêrka yekem û ya dawî ye tiştekî wisa tune ye min axaftinê Rêzdar Öcalan xwendin daîma dibêje binêre İsraîl wê derê ye binêre
Qaraylan bahsa füzeyekî dike 800 kilometre dişe. Min axaftina Rêzar Öcalan xan ji dewletê re dibêje. Divê kabinêrin ev füze ji ku derê hatiye li gorî texmîna we? Hûn çawa zanin İsraîl nedaye? Ha, yani tekilî hevalê me heye divê bu ara. Eger hûn divê baqil nebin, medenî nebin, hûn însan nebin, havaye encam wisa ye. Yani weke tehdit bikartîne li hember dewleta Tirkiye. Ama mesela divê dirêda jî digotan bikim. Yani zaten Brêz Öcalan ev notê divê mijî xwendine. Brêz Öcalan zaten diyar dike. Tu xeta Sêmînî yani Rojava dema şerrî dî çêbûye neme. Türkara dibêje heyran tamam madem ki tu dixwaze aştiyekê çareseriyekê dixwaze fermû ez amade mim ez ê tu cîranê min in ez ê bi te re xweş bijîm ya na hevalê min ew ê bi İsraîla bi hêzê din re wê tev bike. Ev zaten zelal olê. Ha ez bê jî bibêjim hewce weke Pervîn Buldan ji ber xwe ve ser navê Brêz Öcalan jî em na ji ber çi em nizanin ser navê Qedîlê em dike biaxiviyek em nizan çi dik rast ji ber derfetkê min çi ye û ser navê Brêz Öcalan jî çawa em nikanin biaxivin ji ber em ne zêde xwedî her tiştîne hinek tiştên ber destê me bir ya hevala wisa em hinek nota dixwînin û em deşifre jî eşkerê jî nakin ji ber dizînin tişt lê belê weke Pervîn Buldan bername bi xwe min lê bidarî kir Pervîn Buldan nabêje Brêz Öcalan am çûmin cem vê rojê me ra gotiye Rojavayê Kurdistanê xeta min sor e. Dibêje zaten belûye zaten dedî berê de tê zanîn Brêz Öcalan gotiye Rojavayê Kurdistanê xeta min sor. Hinek çapemeniya me çel kir ya got işte Pervîn Buldan çûye cem Brêz Öcalan gotiye Öcalan. Yani zaten Öcalan dibêje Brêz Öcalan zaten dibêje Rojavayê Kurdistanê xeta min sor e kengî gotiye pêvajoya ew de got zaten û hîn jî em zanin. Ama hewceye hata ser navê Brêz Öcalan û ser navên kesên al Qendîlê berpirsiyanên Kurd yek mirov dibe çe ya hata tu ji dengê wî nebîze em nikanin tiştekî bêjin ji ber hemî hinek çîk dibe ama em zanin ma Brêz Öcalan sewa Mircanê dayîka wî li wê dirê neqetiyane çûye ketiye greva İmraliyê 26 sala dîl hatiye girtin îşkenca herî mezin ya cîhanê re derbas dibe muhakkak ji bo xeta sor û Kurd wê dirê bedelî dide. Ev zaten diyare. Yani ye weke Ferdî Tayfur icabî vana ji min re bibê nake em zaten zanin em ne zarokin û dijbertiya me li hemberî tu hêzê Kurd nîne ême derdê me em tirî bixwin neke em bax wêran bikin derdê me em tirî bixwin gorê hêşiya xwe carna ez bêjim dibe eceba ev rê hîn baş be eceba mirov wisa bike ama zaten Brêz Öcalan wexta dibe çe yani li dijî yani dibe çe dersketiyên destê Kurd ne xeta wî sor ba ne wê ne di greva İmraliyê de ba ev zaten zelal e ama Pervîn Buldan jî ev tiştê got me mevzin kir yani rastgele ne wisa Yani dibêje Rêzar Öcalan bi giranî bi heyetên dewletê re behsa Rojava dike bi heyeta me re zêde behs nake ew ê got baş e belê tu jî zêde behsa navê Ferdî neke ji ber ku Ferdî Tayfur min bi xwe Ferdî Tayfur dît wextê ku wî dît ku ez Kurdim wî ji min re got tu zanî ez jî Kurdim min got çawa tu Kurdî got ez ji Qahtayê me erê zanin ama bu mehebecî yani herî mehebecî herî Türk bû lemaz wî Ferdî Tayfur ne siyasî bû ne siyasî bû fark nake insan godara digeriya feqîr bû fuqare bû ya xwara li godara digeriya war însanekî eleqe bi siyasetê tune bû îja malbata wan koçî Edenê kiriye li wê derê wisa sêwî mezin biye tenê maye ji xwe re xwestiyê aliyekê bibîne ê çawa alî bibîne ya însanê ku herî zêde ji Tirkiye hez dikin kîne rastkirin tema xwe dekeleka rastkirin niha me wextê me fuqare be ji aliyê siyasî ve hêz quwet li ku derê be merû xwe dispêre wê derê ji bo xwe biparêze yani bê hemdê xwe îja ama Kurdekî me bû du gotinê dawiyê divê mesela İsraîl da bibêjin boya jî tam zeralı bibe heyran ê min weke ronî weke kes cara bû berjewendiyê xwe nemeşiya ama ez bû berjewendiyê xwe bimeşima halê wî ne ew ba û wana kî zanin hevalê min zanin yanî rojnamevanên li Ewropayê Kurd zanin ê weke mamoste Bedran dere zanin çima cihgirtina nava tevgera azadiyê de em azadiyê didin te menfaatê te ne azadî ma tu vê ji min re dibêje erê em ji bo menfaatê azadiyê
em nakebtin anha. Ya Te gu ji bo azadiya menfaatê erê azadiya weserê we bixwe me azadî ye. min te got ez ji bo menfaatê xwe tiştekî nakim, ez dibêjim ne rast e. Em hemî ji bo menfaatên xwe yên azadiyê em xwe dikujin. Beli yani tamam ama bir şahsi yani bir şahsi. Ha cevher mesela İsrail. Tamam. البته mesela İsrail yani na İsrail hatta niha tu rêveberên dewleta negotiye Kurd hevalbendê men xwezayîne. Tu rêveberê dewleta gotiye hatta niha na via rêveberên dewleta İsrail eşkere li ber qamara gotin. Velhasıl niha yani li hemberî vê yekitiya an hevalbendiya Kurd û cûyî kî heye Hüdapar heye û çepê Türk hene. Yek dema tu dibê Kurdistan dibêjî Tirkiyeyê bölmeyelim. Yani wexta veher kesanan hebin. Yani yek Hüdapar e, yek dewleta Türk e, yek çepê Türk e. û gelo tê çima hanê gerek tu rixmê wê bike. Ha ez nabêjim İsrail bav û birayê min e wê were min xilas ke. Yani xuya ye ji bo pêşeroja xwe ew jî li hevalbendekî xwecî yani yek ji axa rojhilata navîn be lê digere. Yek ev kültura antisematîzm cem nîn be. Heywan cem Ereb heye li cem Fars heye li cem Türk heye. Sê netewên mezin yên rojhilata navîn rê vedibin ev in. Li cem kê nîne? Li cem Kurd nîne. Çuqas milyone pêncî şêst milyon. İsrail bi Tirkiyê dibêjin ya yaptırımê li vê dike. Zane pêşerojê da dibe ji bo zarokî wî tamam îro Kurd e bihêze ama sibê neberiye çi were serê İsrail. Da ku qewmekî kanibe vê re hevaltiyê bike li rojhilata navîn dixwaze ava bike û alîkariyê bide. İsrail ji bo xwe dike ji bo min û te nake. Ha madem ki tiştekî li holê wisa heye ez jî Kurdekî ji bo Kurdistanê ji bo netewa Kurd heta niha çel û du salê xwe min heba kiriye ez jî piştgiriyê didim vê meselê. Lê belê ez nabêjim teqez weke ferdî Tayfûr xeta sêyemîn gotiye ne derbasdar e. Ez nabêjim teqez İsrailê me xilas ke. Ez wê nabêjim. Şansekî biratiya gelan ji bo Ereba tu dixwaze ji bo Farsan tu dixwaze ji bo nizanim kê û Bahçelî tu dixwaze ma bavê min cûya Çerkiyê ji bo wê naxwazim. Ez jî dibêjim biratiya gelan ji bo cûya jî biratiya gelan. Ew qas. Baş e. Nana wextê ku mirov bide berhev ji xwe baş çivû taş üstünde taş baş omuz üstünde baş bırakmayacağız. Ji bo Kurdan digot Devlet Bahçeli. Îro Devlet Bahçeli re em li ser aynı masê tiştan nîqaş dikin. Yani eger em bi Devlet Bahçeli re li heverin İsrail re qet derdê me tune ya İsrail rojekî êrişî Ava guhana çepemeniya Kurd ya bi Tirkî peyê vedî Sayîn Devlet Bahçelî bîst ava guhana. naya. Ewallah. Ama ême em nabêjin sayîn. Wî rojê min gotina birêz bikaranî min şewqe xist ser ê. Min nego bi rêz Devlet Bahçeli, min got bê rêz Devlet Bahçeli. Çünkü ji bo min tu hürmeta min ji bo Devlet Bahçeli tune ye. Temsîla dewleta xwe dike, dewletekî qirker, faşîst, tamamen destê dewletê xwîna Kurdan de heye. Yani ê min ez îqna bûme, tu car ez bi dewleta Tirkiye re ji xwe lêv nayim. Ê min ez îqna bûme ku ev dewleta hêyî ya Tirk temamî divê serûbin be, xilas be, dewletekî nû ava bibe. Di avabûna dewleta Tirkiyeyê dibe em weke biryar cih bigirin, em bi hev re prensîbê bingehîn bavêjin. Yani li ser xiribeya îro ya Tirkiye dewlet ava nabe, ne mümkün e. Ama em bi hev re mesela îro hikûmeta Sûriyê ronî bibore. Mesela hevalê me Rojavayê Kurdistanê wextê dibêjin Colanî were em bi hev re dewletekî ava bikin, em bi hev re hikûmetek, artêşek ava bikin veya rast e çima ji ber ku dewlet hilweşiya. Hilweşiya tu ji sıfırê tiştekî dikarî ava bikî ama li ser hîmê îro yê dewleta Tirkiye tu nikarî demokrasî ava bikî. Yani ne mümkün e. Ancak devlet hilweşe ala xwe biguherîne
pergala xwe destûra xwe ya bingehêr yani bi makiya jî ev dewlet nikare bibe însan nikare bibe demokratîk ancak dewleteke nû em têda cih bigirin dibe mümkün e yani. Mamosta ji bo Kurd midberê ji gotu bernameyê te de me gelek adamay pirsgirêka Kurd ne pirsgirêka wekeviya zarok û jin û zilam û nizan çi ye a demokrasiyê ye a xwezayê pirsgirêka Kurd kîjan yani dixwaze İran bibe dixwaze dewleta Türk bibe bibe ji heyran tamam ev herêm a ji filan derê heta filan derê weke dema dibê çi İmparatoriya Osmanlî da ev herêma Kurdistanê ye lê belê girêdayî Tirkiyeyê ye lê belê dibe çi mafê wî ziman perwerdeyê ev herem wê ji nav pêve hetanî dibe çi yani mekteba ewlî 5 salên ewlî wê Kurdî mecbûrî ye bi Kurdî gerek perwerdê bibîne mînak dibin û her wiha ji wê derê dewsa şaredariyan dibe çi kesên yani her bajar wên waliyên xwe ew ê hilbijêre walî ew ên dibe çi parastinê polîsa hilbijêre tiştekî wisa bibe tamam e yana demokrasî heta hebe birabe pirsgirêka min ne demokrasî ye wexta zimanê min yekemîn garantî nebe ev jî nebese zimanê te tamam heye bipeyive êma xwe her mektebê wayî tukan her me na nebese gerek ev ziman mecbûrî bibe li deverên Kurdistanê 5 sala mecbûrî bibe her zarokê wî deverê Kurdistanê mecbûr bibe zimanê xwe perwerdê bibîne yana têk şuye ez hatim adin çi bibêjim mamoste li vê derê min jî gelek car bername te danî siman te dî hinek digotin ya heqan fîlan baş e êdin newayî veya çi dike Bahçelî zan baş e Erdogan min ji ewil de çi digot bername te da şahidê te heyran newisa ye dewleta Tirkê qediya hemî ev plana hewceyê mirov nava bi kar nîne li holê hişmendiya dewletek Tirk heye û her kes rolê xwe dibe çi par vekirinin û vê planê têk dibin herî dawiyê axirê Bahçelî dibe çi postê xwe ê gur dîsal xwe kir ya ya didî ev tişt derket holî welhasil dewleta Tirk planek wê heye dixwaze bi hawakî lêdanê îşkencê îzolasyonê li İmraliyê roj bi roj girankirin bide ya bibêje bi çi Rêz Öcalan gotin bide da ku her tiştî dev jê berdin û Kurd jî mecbûrî bibe lêgudarî ke ya jî Kurdê nebe lêgudarî neke wê çaxê jî bi hawakî bi rûmeta Rêz Öcalan bîse mesele ji ewil de hev e spasiya te mamoste Mijar gelekî kûr e mijarekî din bidobîne ser aynî mijarê Ronî Rihemala te ava gelek spas dikim dem emosyonê xweş bikin xweş dibe hevan êwe jî ez xatir ji we dixwazim peyamê we xweş bûn nîqaşekî xweş çêbû ji kerema xwe re bibin abone kanalê bi pêş bixin çavê xelkê li ser me ye pêdiviya milletê me bi kanalê wekê yê me heye de bi xatirê we silav rêz hevanna